Belê temaşevanên hêja li ser derbasbûna 100 rojî li ser girtina hejmarek serkird û endam û alîgirên PYD ENKS ji aliyê PYD ve me mêvandariya Abdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya PDKS ji Almanya kiriye lê berî ku ez biçim cem mêvanê xwe nûçeyeke lezgîn gehiştiye arkê temaşevanên hêja pêş demekê şer û pevçûn di navbera çekdarên PYD û çekdarên rejîma Esed li bazara bajarê Qamişlo rû dabû di encama wî şer û pevçûnî de Serkirdeyekî leşkerî yê rejîma Esed, Eqîd Yasir El Wezza hat kuştin. Lê niha ez dixwazim ameje bo yekê jî bikim ku niha şer rawestiyaye lê hemû bazar jî girtiye. Belê temaşevanên hêja careke din zê biçim Almanya li cem mêvanê xwe berêz Abdulbasit Hemo. Mamoste Abdulbasit dema te baş bi. Êvar baş, dem baş, roj baş. Mamoste bi derbasbûna 100 rojî li ser girtina hejmarek ji serkird û endam û alîgirên we hûn wekû PDKS û ENKS bi navê partiya xwe Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tu çi li ser vê yekê dibêje li ser derbasbûna 100 rojî? Bi rastî dixwazim bêjim 100 roj li ser berxwedana va lehengê Partî Demokratî Kurdistan û Partiya ENKS û Partiya Yekîtî li hemberî zulm û zorî û çavsoriya PYD berxwedan ev 100 rojê we bi rastî gelê Kurd hemû temaşe dike û berxwedanê piştevaniyê li wan re dike û kar û barê wana cihê serbilindayiyê ye ji bonî rûmeta Kurdatiyê ji bo rûmeta netewiyê ye. Bêguman ev deh 100 roj evana diyar dike royê PYD şermezar dike û roj bi roj ji nav gelê Kurd de xebata PYD diyar dike nû dijî Kurdatiyê ye. Ber vê yekê va 100 rojî silav dikin va berxwedana va lehengê di zindanên PYD bi niyabê bil wekalet ji rejîma Beşar Esed re em bêjin gelê we li pişta we ye, hevalê we li pişta we ne, miletê Kurd wê we pêşwazî bike wek çawa hemû lehengê xwe yê berxwedanê ji bo netewa Kurd wê we nêzîk wê we pêşwazî ke û neçar bike PYD ku va lehenga berdê û roj bi roj jî qels dibe û rê li PYD teng dibe û diyar dibe siyaseta PYD di nav gelê Kurd de zelal dibe û dost û hevalê PYD dev jê diqerin ji ber ku têkiliyên PYD got danûstandin PYD kirin wek kaxetek bû wek bunduqiyê lil îcar kartanî û ev bunduqiya hanê jî dijî Kurda tim û tim berjewendiyê Kurd winda kiriye. Baş e mamoste di van 100 rojan de hûn wekû PDKS wekû ENKS tiştê we kiriye gelo bes bû yan jî kêm bû ji bo serbestberdana van girtiyan? Bêguman tiştê hatî kirin di warê aştiyane de di hemû asta de çi li hundir û çi li Ewropa çi di warê têkiliyên derve re bêguman me dengê xwe, helwesta xwe, hewara gelê xwe gihandiye xwediyê biryara siyasî. Lê ge alem jî bi xwe bi borî berjewendiyê xwe dixebitê. Em dixwazin Kurd li xwedî derkevin, dengê gelê Kurd bigihê damîrê her Kurdekî ku ê ku hatine xapandin pey PYD em dixwazin vêya vegerênin ji ber ku armanca ENKS û PDKS ne tim hilandina PYD bû ji ber ku parastina gelê Kurd bû. Bêguman tiştê hatî kirin kirin lê em ê berdewam bikin. Ev e rêya aştiyê ji me re bawer em naxwazin Kurd û Kurd li berî hev çekdar bibin lê PYD vê dixwaze, Beşar Esed vê dixwaze, şofîniya Erebî vê dixwazin, dewletên dagirker vê dixwazin û em jî di rewşa qonaxa Kurdistanê her çar parça tê re dimeşe em dizanin îro xewna serxwebûnê, xewna dewleta Kurdî em naxwazin Kurd bi pêsîra hev bikevin û saha Kurdistana Sûrî bibe agir Kurd û dijî Kurda ji ber vê yekê PYD û Qendîlê vê perpisyar Kurda dixine qelen ji bonî Kurd li pêsîra Kurd bikeve bêguman evana karê hanê em bi pirsiyartî lê dimêzênin ji ber vê yekê em dixwazin PYD û êrpay PYD vegerê û şiyar bibe û ev kiryarê PYD dijî Kurdayê dijî berjewendî û nimûne îro jî ew rojnamevan Serdar Darî û beriya wê girtina hevalên me yê herêmî ev tradisyona PYD ya girtinê û ya kuştinê û ya talankirinê ya wêrankirinê û revandinê berdewam e ji ber ku biryara pişt perdê ji PYD re tê biryara ne Kurdî ye lê bi laşê Kurdî bi alavê Kurdî bi bi şêweyên bi navê Kurdatiyê evana biryara pişt perdê ku çend beydeq di hundirê Sûriyeyê de têne meşandin dijî Kurd û dijî Kurd û Kurdistan û netewa Kurdî ro bi ro Kurdistana Sûriye vala dibe û kaxeza Kurdî dibe kaxezeke vala di hemberî têkiliyên dok Tirkiye û rejîma Beşar Esed û têkiliyên Rûsya û û mesela Tirkiye evana hemû Tirk PYD li xewnê xwe xebata xwe navegerê tim û tim. Şûrê xwe li dijî Kurda bi kar aniye. Baş e mamoste lê hûn wekû ENKSê her dem hûn dibêjin tevî derbasbûna 100 rojan li ser girtina endam û alîgirên we ji aliyê PYDê ve hûn dibêjin destê we ji bo PYDê dirêj kiriye. Ji ber çi hûn wisa dibêjin? Em bi berpirsyartî dibêjin ji ber ku em dibêjin Kurdê xwe biparêzin. Ji ber ku armanc û hêviyê me netewî ne, ne armancên partîtiyê ne yan jî desthilatdariyê ne. Ji ber ku PYD dixwaze Kurda winda ke em dixwazin ew kesê hatine xapandin, ew kesê ku xwîna xwe şehîd didin ji bo Kurd û Kurdistanê, ji bo doza Kurdî em xwîna wa biparêzin. Em naxwazin Kurd dijminê Kurda bibe û Kurd keve pêsîra Kurd e. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ber mesleha ji neteweyê Kurd tê xwestin ino em ê pişt perdê û ê pişt PYDê biparêzin û wa bigihênin qonaxa netewiyetê û em ji destê dewletên dagirker ku goka PYDê bûye alavê kaxezekê bi kar têne em dixwazin wê berpirsyartiyê bi rola xwe ya netewî em bilîzin û ji ber vê yekê jî em qadir in û îmkaniyatê me hene û xort û pêşmergê me amade ne û hêza me û îrada me heye em karibin di 24 saeta bajarê Qamişlo bigihênê de. Lê em naxwazin Kurd bibe pêsîra Kurd, em dixwazin bi tifaqek Kurdî, bi biratî ew xwîna Kurda nekevêt xizmeta armanc û ecendê Beşar el-Esed û rejîma şofîniya Erebî yan jî dewleta Tirkî û ya jî dewleta Îran û Bexdad. Belê endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdulbasit Hemo ji Almanya tu li gel me bû, spas ji bo tevlîbûna te.